Tu ki? Tulkî veyî. Te çi divê? Li çikeyî? Lê kîve çi? Erê te carekê hezira xwe kiriye, tu bû çi li vê reyî? Te carekê hezira xwe kiriye, tu bû çi li vê cîhanê de dijî? Yan jî te carekê hezira xwe kiriye, lê kîve çi? Sehke xwe, tu êkê tinî, bes êk, û ne zêdete. Te çavê hey û dilê hey. Te mêşkê hey û şiyanên hey. Tu rastiyê zanî û xeletiyê jî dizanî. Xwe dirist neke demê tu dizanî tu yê xelet. û çavên xwe bigire demê tu rastiyê pê nebînî. Baş bizane, tu çi car neyê keyfa dilê xwe di vê jiyanê de? û çi car nebêje êk ku êk dibîte sê, çîkû keyfa dilê xwe me û kesê şûretmenî. Em nadîne cîhanê de keyfa dilê xwe kiriyara bikeyîn, belkû em ê hatîne çêkirin, da bêhne carbandin di vê imtîhanê de. û ji bilê imtîhanekê ev cîhane çi dînî. û divêt hû sal dîv xwe danê xwe biçîn, her wekî kaça wîş me bivê. Dal demekî wî cî jî dest nedeyîn, ew ê em tê da keyf dilê xwe dikevî.